Li hemû dinyayê gorankariya rêbayê metirsiyeka ziwabûniyê derxistiye holê. Paytexta Tirkiyê Enqere jî ana di vê metirsiya bêaviyê de cî digire. Li Enqerê 11 bendavên avê hene. Ev bendavana him pêdiviya ava vexwarinê ya Enqerê û derdorê wî peyda dikin û him jî bêtir baxçe bi van bendavan tên avdankirin. Di rojên çûyî de Serokê Şaredariya Bajarvaniya Enqerê Mansur Yavaş ragihand ku di bendavan de bes ji bo 110 rojan av maye. Heta niha jî têra xwe ne berf û ne jî baran bariye. Pisporên meteorolojiyê jî heta van gavan tiştekî erênî diyar nekirine. Yaz ve sonbahar aylarında ya Ji ber kêmbarîna befr û baranê bendavên me sedan sed tijî nebûne. Gawa 30-40% tejî dibe em dibêjin ew baş e. Lê rastî wisa nîne. Yek jî çeftiyê mezin di serfkirina awê de xwe diyar dike. Pir kes bi awa vexwarinê baxçeyan av didin. Nûke herin dewrûberên bendawên Enqere binêrin hindê wê bibînin. Piştî daxuyaniyê Mansur Yavaş kêmek berf û baran hat. Li gorî pêzanînên pisporên avê û bendavan ava Enqerê bes ji bo pênc roja pir bûbû. Lê piştî vê hîç berf û baran nebarî. Ana bendavên Enqerê jî sedan 20 tije ne. Di dawiya meha yekê de rêjeya tijîbûniyê jî sedan 0.11 zêde be jî lê ev yek têra Enqerê nake. Bütün dünyada bir kuraklık söz konusu. Li her derê dinyayê zihabûnekê dest pê kiriye û em wê li Enqerê jî dibînin. Di bendawên Enqerê de têra xwe ew kom nabe. Ji ber wê jî kêşa zihabûnê her diçe zêde dibe. Pêwîst e ku em wê rewşa zihabûnê bidin ber çavên xwe û li gor wê awê xerc bikin. Di nav 11 bendavên Enqerê de yek bendav jî ev e, ji vê re dibêjin bendava Bayindir. Rastî di vê bendavê de jî em dibînin ku av vekişiyaye. Sedema wî jî heta niha têra xwe ne berf û ne jî baran barî. Pispor dibêjin heke bi vî şêwazî biçe ava Enqerê jî wê têkeve nav xeterê. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.